Belê Erdogan û Putîn sibe li Soçî dicivin. Mijarên ku digirine dest yek ji wan ya sereke, gefên Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê em derbasî Stenbolê dibin. Abdullah Gedo endamê Desteya Siyasî ya Îtilafê û nûnerê ENKS di opozisyona Sûriyê de mêvanê min e. Silav bo te kekê Abdullah. Kek Abdullah sibe li Soçiyê Erdogan û Putîn dicivin. Mijareke sereke gefên operasyona Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê ne. Gelo li gora baweriya te Tirkiye dê lampeyekî kesk ji bo operasyonê ji Rûsya werbigire? Dem baş. Bi me yanî li gor demê çûyî ev du mehê ku derbas bûyî yanî Tirkî yanî ji Amerîkana û ji Rûsa û ji Ewropiya jî yanî em bêjin ew redkirina tu ji nebihîstiyî lê tu erêkirin jî nebihîstiyî. Yanî tiştê ku tê fêmkirin ana Tirkiye ji dişûn ewê operasyonê de ez dibînim ew operasyon yanî li paş ketiyê lê êrîşê wê her berdewam in yanî êrîşê wê bi drona berdewam in li ewan herêmê meselen Minbicê li Til Rifetê û di heman demê de jî li Rojhilatê Feratê jî berdewam in. Ez nabînim wê ew redkirina tûj hebe yanî. Kekê Abdullah her wiha yanî hin şirovekar dibêjin Tirkiye dixwaze vê operasyonê pêk bîne her çer ku operasyoneke sînordar jî bê ji bo raya xwe yê giştî ji ber ku raya xwe ya giştî gelek amade kiribû ku dê operasyonekî pêk bîne. Di wê derbarê de ger dîtina te bikin. Belê dibe yanî bi rastî îro babeta Sûrî bûyî yek ji babetê sereke di hundirê Tirkiyê de û yanî di îro hûn pê zanin yanî ki hilbijartinê serokatiyê jî li Tirkiyê tiştekî gelekî cê re giring e. Yanî 4 milyon Sûrî li Tirkiyê dimînin û 4 milyon Sûrî jî di ewan herêmê ku bi ser hikûmeta demikî ve ew jî yanî Tirkî parastina wana dike. Ji ber wê yekê jî babeta gelekî giring e. Erê ez tev wê dîtinê dibim ku ji jê re gelekî giring e ji ji serokatiyê serokê Tirkiyê re û ji partiyê Tirkiyê re bi tevayî jî babeta Sûriyê û ji ber wê yekê jî ew operasyon gelekî giring e ji hikûmeta Tirkiyê îro re. Kekê Abdullah her wiha yanî Îran jî Moskow jî tê gotin ku riya Şamê nîşanî Tirkiye dikin ku pêwendî li gel rejîma Şamê hebe. Ev yek bandorê li ser opozisyonê dike. Opozisyon dîtina wê çi ye di vî warî de? Belê, belê. Bi rastî opozisyonê dîtinê xwe derxistin yanî nivîsandî bi yanî dazan derxistin. Ez ji te re bijim li ser Twittera li ser ewê. Ku li cem opozisyonê teva got yanî ku li cem me yanî rejîma Sûrî yanî ew em bêjin esasê terorîstê yê terorîzmê yê yanî di Sûriyê de û opozisyon li dijî wê rabûyê ev ev em bêjin Melîsê ku hene, ev hêzên dinî ku hene çi tundraw bin, bi çi rengî bin jî ew der encamê evê rejîmê ne û di serî de jî opozîsyon xwe dibîne yanî dijmin ji rejîmê re berî her kesî yanî ew gava ku wezîrê xariciya tirkî gotibû em ê yanî danûstandinekê wê bikin alîkariyekê bikin bi rejîmê re ew redek bû li ser ewê dîtina wezîrê xariciya Tirkiyê yanî. Baş e kek Abdullah ger weke opozîsyon kek Abdullah wekî opozîsyon ji bo operasyoneke sînordar kir li Til Rifet û Minbicê opozîsyon çi çavî lê temaşe dike? Opozîsyon hêviya wê ew e her kesekî Sûrî karibe vegere malê xwe. Yanî îro xelkê Efrînê penaber in li Şehbayê û xelkê Til Rifetê û Şehbayê penaber in li Efrînê. Her kesî kî karibe vegere bi malê xwe bi rengekî aştiyane wê gelekî baş be gava ku rêkeftinek çêbibe. Bêguman kesek bi xwînê re tune yê, bi şer re tune yê, bi kuştinê re tune yê. Ev ê dîtina opozîsyonê. Ango niha gava ku Rûsye di vê tengasiyê de ye kekê Abdullah ku. Tu zanî hatiye îzolekirin ji asta peywendiyên navneteweyî. Erdogan yekem serokê dewleteke endamê NATO ku bi Putîn re peywendiyê xwe dom dike. Gelo ev yek dikare bibe alîkariyek ji sekna Tirkiye re girêdayî vê rewşa operasyonekê hemberê Rojavayê Kurdistanê? Dibe berjewendiyên navdewletî hûn pê zanin hêzên mezin yanî dibe yanî zêdî carekê cara di wextê ku Efrîn çû ew jî ji bon jî berjewendiyê Rûsa wedî çawa Rûsa berê xwe ew bû yanî dibe yanî tiştekî tu bêjî mistehîl tune ye yanî. Ev ev peywendiyê ku heyî kekê Abdullah ê Îranê, Tirkiye, Rûsya di çerçoveya hevdîtinên Astaneyê de weke opozîsyon hûn xwe çawa nêzîkî van van civînên Astana dikin? Ê di vê demê de têne kirin. Li cem opozisyonê li cem opozisyonê û di nav wê de îtîlaf Yanî dît gi yanî erkê Astanayê sereke ew e gi karibe agirbestekê yanî peyda bike û biparêze. Tenê erkê Astanayê sereke di warê leşkerî de bû ji bo ku agirbest yanî berdewam bike. Tiştekî di tu hêviyê di siyasî tune ne wekî di 22 54 û dîtina mutemerê Cinêvê ye. Yanî ev Bes di vê derbanê re, di vê derbara ha re opozîsyon lê dinere. Belê, gelekî spasiya te dikim Kekê Abdullah Gedo, endamê Desteya Siyasî ya Îtîlafê, nûnerê ENKS di opozîsyona Sûriyê de li gel me.